Temaşevanê birûmet di xeleka da li bajarê Mêrdînê gera min berdewam bû. Bi babet û mijarên gelekî balkêş ez li pêşberî we bûm. Di vê beşa bername me de jî gera welatê me dîsa li bajarê Mêrdînê ye. Bi surprîzên balkêş li vê bajarê qedîm dîsa gera me berdewam e. Her sal diçe û li bajarê Mêrdînê turîst û gerok zêdetir dibin. Bajarê Mêrdînê wisa lê hatiye ku tu nikarî gav bavêjî di nav sûk û kolanan de. Di van sokakên teng de kêliyên gelek xweş derbas dikin. Wa hêdî hêdî dengê reqse jî tê. Komê me jî hatine li vê derê jî turîst in dileyîzin xwe kêf kêfa wan e. Dinya ne xema wan e bi rastî jî û komekî jî li vê derê ne. Hewqasa turîst tên diçin tenê hewqasa pere ji wan re hêştine. Her kes dileyze lê kesek pere nade yanî bi rastî problem jî ev e wellahî muzîka wan gelekî xweş e ka gudin. Tew! Her bijîn her bijîn çevkekî xurt ji bo xortên hêja saeta we xweş. Bavo min temaşe kir her kes tê diçe her kes dilîze li belê kesekî pere nade ya na. Na wele dilîzin dilîzin ji xwe re kêfa xwe dikin û pera nadin. Te da? Wala min nedîtiye te da. Çika were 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 tu ji ku derê hatî? Wey ser çavê min. Tu ji Serhedê yî? Ez ji hemşeriyê te me wey. Ji ku derê hatî? Dengê xorta çawa ye? Ji Mûşê me dengê xorta gelek xweş e. Îja îşê te çi ye li Mûşê tu hatî li vê derê çi? Mamoste me. Tu mamoste hatî geryanê yan na? Ez hatim gerê. Hevalê min hebû, mêvanê min hebû, mêvanê xwe anî gerê. Dengê Mûşiyan gelekî xweştir e ji dengê Mêrdînê. Dengê min dengê min ne xweş e. Cixarê dikişînim dengê min ne xweş e. Dengê kî ji wan xweş bû? Vê xortê barkê ev e ev e çîzixvîs dikir. Evî xera dikir ez dibêjim qey yanî serî ewî xera dikir yan na? Ha hûn çî hevin? Em hevalê hev din in. Erê. Navê me her du jî Firat e. Firat Firat. Erê. Eva hûn gula gula soqaqê Mêrdînê ne. De baş e ji bo temaşevanên me dê kîjan stranê lêxin bila her kes li ser serê we kom be. Em ê ji wan re Em Kurdî bêjin. Em ê ji wan re koça bêjin ji bo hevalê xwe me bêjin. Koçan bargir ez mame li waran li gazê û li qêrê devîgan û hewaran ez mam bê xwedan bê hogir û hevalê bê bext felek te dûr xistim jiyaran. Bajarên hemû Tirkiye û Kurdistanê binêrin. Kîja bajêr maye ku hîn mesîhiyê wî, misilmanê wî û sunniyê wî û elewiyê wî û êzîdiyê wî pêkve dijîn? Bajarekî mînakekî din heye an na? Ez bawer nakim lê Mêrdîn ew bajarê sereke ye. Malbatekî ku ji Holandayê hatine Mêrdînê û Yanî mesîhiyê vê derê ne, suryaniyê vê derê ne. Li nava bazara Mêrdînê, li çarşiya Mêrdînê em rastê hev hatin. Malbatekî wiha şîrîn çawa ye? Geryanekî çend roj hev hûn hatine vê derê? Eva pê şeş roj hatin vê derê. Li Holandayê li wê derê qasê Mêrdînê cihekî ku îlham û feyz û kêf daye te cihek heye? Bawer bike nîne. Çi ye ev sihra Mêrdînê? Ev sihra Mêrdînê ez li vê dê Welidî me yek û hewa Mêrdînê başqe ya, xwarinayê başqe ya. Tişt çi bibêjê bajarekî hem dîlokî hem welatekî dîlokî ya, hem welatekî xweş a. Ma çi bêjim, çi bêjim kêm a. Ji roja roj tev de weke bira pev re meşin. Belê. Xuşa min hevjîna te ye ser çav. Ez biştexlim wala. Wala tu çawa tu tu tiştexilî ba. Ber ez lavê biştexlim, ber ez lavê biştexlim. Çend kelîme tu jî bêje te zarokan li Holanda hêştiye ta. Erê wala me li Holanda hiştine zarokê me. Ez zarok dibêjin nexir em nikarin werin wan deran û falan. Wala me anî bi xwe re. Wala me sê çar pênc cara me anî bi xwe re. Ê mezin bûne bûne pîrek û îşçî ne. Nayê min lê wana ew îşçî ne pîrekê wa îşçî ne rê pev nakevê. Navê min Seydê. Seydê? Û kekê Yaqûb. Hûn ketine milê hev hûn hatine bajarê. Erê wallah. Erê wallah em hatin ketine milê hev. Ciwan bûn yanî li derê. Wallah em ciwan bûn û. Tu dîtî hêz bêhtir ciwan bû. Yanî ne tenê ji Kurdistanê û ji Tirkiyeyê her wisa ji dewletên dinyayê jî xelk gelekî nihatê bajarê Mêrdînê. Em hatin vê derê ji bo ku em li ciyekî li otêlekê ji xwe re ciyekî bibînin lê wela mixabin tu ciyekî nebû. How are you? What's your name? Good. My name is Federico. Is uh, from Italy. From Italy. Yeah, uh, good, good, good. You? No, no, no. Why? Yeah, no, no, okay. Navê min Hîlarya ye. Ah, yeah, of course, yeah. Belê, bêguman. Why you like me? Because it's different. Different kind of Çimkî cuda ye ji bajarên from din yên other Tirkiyê. Turkish cities. What's difference Mardin? It's, uh, It's, I think, Bajarekî more dîrokî ye ji historical aliyê and endezyarî ve I gelekî don't know, the cudatir e. architecture is different. Belê, yanî dibêje ez gelekî ji Rûdawê hez dikim, ji bernama Gera Welatê me hez dikim û Mêrdîn jî xweş bû yanî bi vê hawê. Gelek spas. Bye. Niha ku bêjin Mêrdîn, hûn ê bêjin deşt, hûn ê bêjin deştekî hişk havînê, hûn ê bêjin germ û germistan lê belê nexêr. Cihekî li bajarê Mêrdînê heye ku rih dide vê erdê, gihan dide vê erdê û şînayî avekî tazî ye ku li Vê geliyê xelq têne vê derê û bêhna xwe li vê derê didin. Avekî wiha wiha gur derbas dibe li nav vê geliyê de temaşevanên hêja. Yanî min gelek kesan nas kiriye ji Başûrê Kurdistanê hatine Bakur dîtine, bajarê Mêrdînê de geriyan kirine, hemû bajarokan dîtine. Belkî gelek kes her carê di nav Ser vê rêya hevrişmê de ji ber ku rêya çûn hatina Bakur û Başûr e di nav Nisêbînê de derbas bûne, lê wiha berê xwe bi vî haliyê va li ba nedane û nehatine Ava Spî nedîtine. Ava Spî li ku derê ye? Ji nav Nisêbînê ber bi Midyadê ve ku dihatê di nav geliyekî de derbas dibî. Ew gelî serê avê ye. Û ev ava xweşik gîhanekî û rihekî mezin daye vê derê. Pêşniyariya birayê we, heger ku hatine Nisêbînê û Mêrdînê, heger ku we ava spî nedît, bi rastî we neheqiyekî mezin li xwe kiriye. Ez vê ji can û dil dibêjim. Li Qiziltepeyê ku bi navekî din e jî Koser, Kozer û Mêrdînî jî jê re dibêjin Qezê. Yanî bi navê xwe yê Qezê û Qoser û Qiziltepe. Di şevbêrkekî de ne em li vê derê di Qiziltepeyê de mesela herin bêjin ji zaroka heta kalemêran pîremêran bipirsin bêjin di Qiziltepeyê de dengê herî xweş yê ku dawetan dîlanan awha bi hewa dixe kî ye dê bêjin kî ye Mehdî Mutlu ye ne? Nexêr. Emîn Erbanî. Emîn Erbanî di salê notan de trendekî gelek zêde girt û li hemû cîhanê Kurd wî nas dikin. Bi stranên dawetê, bi stranên lezgîniyê kekê Emîn Erbanî tê naskirin. Pekî di dema ev stranê xwe ku tu dibêjî tu ji navê dewleta derbas dikî, navê bajara derbas dikî, navê bajaroka derbas dikî. Tu carna peyvê jî davê wan, tu carna henekî xwe jî dikî hinekî. Ev qet serê te neketiye belayekî. Mesela kesel te rast nehatiye em bêjin te peyvekî avêtiye xelkê Silopî ya jî xelkê Diyarbekirê. Carekî te li tenha ciyekî zeft nekiriye? Welleh rokê ez çûm Diyarbekir o nîsan qereqolî heye çûm qarşiya wê dawetê îjar ev Erîkson telefon nuh derketi Wanê antêlî telefona min jî di ber min de bû û rabû îjar ez çûm wê derê min jî rabû dawetê xist min stira min got hê hê welle Diyarbekirliyan nahebînim tu mamê wan xiştik çîn û bûçax çîn û cilê cîni songin cîni bêrîkê min diqetîni mala emîn dişewtîni serî xelkê digerîni. Xwedê wekî saetek derbas nebû telefona min dizî. Telefona min saetê neqediya te heq dizî. Kekê mêrî. Ama te heq kiriye ez bêjim. Erê min heq kiribû demekî. Erê wala. Diyarbekirî heqê te daye. Wala heqê min dayî me. Û ji min jî hez dikin. Erê ê baş e. Çika ema zêde dibe ya dibe hûr bajo kûr bajo lê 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 ga jî neîşîne. Bi wî şeklê stranekî ji Hemû temaşevanên me Rûdavê re tê bêjî yan na? Straneke yanî werê ferolî mî bibêjin. Eve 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 ya bom bêjim eve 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 Mêhdî bêjim eve tu ji bîra min nare ne bi roj û ne bi şev e keçik ji bîra min nare ne bi roj û ne bi şev e. Serxêzî bidine min ez bi waqayî lavê Keçî ketî dilê min lo ji dil dernakeve Serxêzî bidine min bi waqayî lavê Keçî ketî dilê min lo ji dil dernakeve Eve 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 ya bo bêjim eve. Keçî ji bîra min are ne bi roj û ne bi şev e. Çavê wê xumarîna, birhê wê qeytalîna. Çavê wê xumarîna, birhê wê qeytalîna. Nexweşim nav li bîna, hal û wextê min nîna. Heta Sêbînê çûma, heta Zaxokê çûma, heta Silêman çûma, heta Berbîlê çûma, heta Rûdaw Tiwî çûma, textorik derman nîna. Riya min diya dê kaşa lê xeyda Rexda keşeya lê xeyda Paşê tije xurmeya lê xeyda Ez ê keşkê birevînim lê xeyda Xwe bavê mala seyda lê xeyda Dilê min xeyda heya gundî cîrana çijmeya êhdî mîdî çijmeya lê lê xeyda lê xeyda lê xeyda. Hey saeta te xweş e Mîn Erbanî. Tu çend saet dikarî wiha qet bê navber bêjî? Ev çi enerjî ye li ser? Kekê Mêdî Eve tu taze germ bû yanî lê? Ev hiç ev ya tu mêvandarî me meştera lê xizîne em germ nebûne. Ez bi xwe zêde zêde germ bûm di nav xwîdanê de wey mala te hezar car ava gelekî reng te da gula dawetê hemû Bakurê Kurdistan. Ji bo ji bo Mêhdî Mutlu û ji bo Rûdaw TV çi bi destê me bê me ji wan re Wey tu her hebî tu her hebî. Xortekî ez bêjim. Di vê meha Remezanê de ew jî tembûra wî di destê wî de. Ez dibêjim xort xwe naxeydî. Na. Ve îltîfatekî yani. Ji xwe zaten em xort in. Wah. Tu xortaniya Çend salî? Ez 25 salî me. 25 sal eva tu dinyayê. Rast e. Hunermend Hemdullah. De îja çika dengê xwe bi ser dengê Emîn Erbanî de bike. Na em çiqa Bi vê xortaniya xwe em çiqa dengê xwe pêş bixin lê em nabin wekû çimkî ji ber ku mamostekî gelkî mezin e mamostekî pêşiya me de hatî bi domandin em nikarin. Çawa xweşê Emîn Erbanî çû, çawa xweşê çû, çawa li çepkat de. De îja tu bi stîla Emîn Erbanî na lê bi dengê xwe. Bi dengekî bi dengekî cuda yanî dengekî Hemdullah hunermend Hemdullah li Qiziltepe li Qoserê bi dengekî cuda Anha li pêşberê temaşevanê Rûdawê ye. Bê te jiyan nabe. Tu çûyî wesê min law. Nema deng dide çiya zozan. Hey saat xweş. Îdî nayê rojê ronî. Tu çûyî weskê min lawo lawo. Çûyî weznalim lo lo. Tu çûyî weskê min lo. Yanî bi rastî jî min hizir nedikir ku dengê te wiha xweş be. Siheta te xweş be Hebdullah. Gelek spas dikim. Dengekî bihêz, dengekî bi hest. Te gelekî xweş hestê daye. Bê henek dibêjim ha. Mesela henek cara wallah deng hene dibêjin ez dibêjim min heyata xwe de dengî ha nexweş sehne kirbû yani. Rastî. Lê bi xwedê dengî Hemdullah gelek xweş e. Emîn Erbanî çend puan te dayî? Em ê dem pa deh puan dayeke kêm êdî xwe bi rastî min jî Hemdullah pir meraq dikir. Bi xwedê destê min ji we nabe lê belê ez hatime taliya programê. Ka were xwe yê malê were. Jêhat bejn û bala wê jî bikişîne Mihemed bide nîşan maşallah. Aha bi deştanî dibêjin beryan beryankî yan berîvanî wiha li xwe kiriye. Yekê jî hat gelek spas. Bejna te jî gelek bilind e hema min qasê min hey tu yanî ez bêjim. Gelek spas ji bo mazûvantiya te. Tu çi dixwazî di dawî de ji temaşevanên me re bêjî? Hûn tev di ser çavar hatine tu ekîba xwe tev de û mamoste Emîn Erbanî û kekê Hemdullah her du jî mervê min in. Ez kêfxweş bûm civatek wanî piştî fitara tu carî were xweş derbas nebû we bêtir xweş bû hûn ser çavar hatine û em Wel! em silava Kurdistanê gişî dikin. Rojê wan ê mubarek pîroz dikin. Mala te ava gelek xweş jî te got temaşevan hêja bi vî hawê ez hatime dawiya program û bernama xwe. Sibat xelekekî din da li cîhekî dinê bi surprîzên gelek gelek cûr be cûr em ê dîsa li pêşberî hev bin heta wê demê dilê we xweş be bila li benda me bimînin û ji Rûdawê nemînin. Her şad û bextewar.